لوگندوار لازقیه ارتش آزاد خالن هیزن رژیمê yên li bajarê Elqirdaha bi mûşekên girad armanc kirin. Herwiha li gundê Elşibêtliyê jî artêşa azad bargehên hêzên rejîmê û milîşeyên şîî bi mûşekên haw û nêtobaran kirin û di encamê de bi dehan ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û hinên din ji wan birîndar ketin. Hevdem firokeyên rejîmê gundên navçeya Cebel Lekrad bi bermîlên teqîner armanc kirin bêgo sedemên wê werin naskirin. Li gundewarê Şamê firokeyên rejîmê bajarê Dûma pênc caran topbaran kirin û hate diyarkirin ku komkujiyeke mezin li wir çêbû û di encama wê de bîst sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bêtirî sedên din birîndar ketin. Herwiha çalakvanan ragêhandin ku di wê topbaranê de bêtirî 10 avahiyên welatiyan hatin wêran kirin û tê zanîn ku ev komkujiya duyemîn e ku li bajarê Dûmayê pêk tê. Her li Şamê li başûrî kampa Yermûk çeteyên rêxistina Daişê endamekî Ceyşil İslam revandin. Herwiha û li gorî jêderên meydanî ku endamê Ceyşil İslam ê bi navê Şêx Ebu Abdullah li nêzî Stad Abbasî ya li nêzî Cada Meğarbê hate revandin bê ku sedema revandina wî were naskirin û tê zanîn ku Ebu Abdullah berî ku tevlî Ceyşa el-İslam bibe ew serokê ketîbeya Muhammed el-Fatih ya girêdayê artêşa Şam er-Resûl bû. Li gundewarê Idlibê firokeyên rejîmê yên leşkerî bajar û bajarokên Binniş, Teftenaz, Telminis û Seraqib bi topên germahî armanc kirin û hate diyarkirin ku di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin. Di heman demê de bajarê Xan Şêxûn û derdora gundê Ebdîn yên li gundewarê Başûr bi bermîlên teqîner hatin armanc kirin û di encamê de gelek malên welatiyan hatin wêran kirin. Li gundewarê Helebê firokeyên rejîmê bajarê Marê bi dehan êrîş birin ser wê û di encama wê topbaranê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û pêncên din birîndar ketin. Herwiha bajarokên Kefirnasij û Kefirkelbên û girê Refet, Ezaz û Ritiyan bi bermîlên teqîner hatin armanc kirin û hate diyarkirin ku gelek malên welatiyan li wan deveran hatin wêran kirin.